Avêtin işte ev hêviya me heye ku hevalê me hemî jî yanî nexweşa zaten ewlê be berdan û piştî nexweşa jî hevalên dî hemî be berdan. Lê ne niha mesele zê bîjim hevalê me yê cezayê we jî xilas dibe. Wa hevala cezayên işte salekî 10 meha, 5 meha, 6 meha cezayê we zêde dikin wa bernade yanî cezayê we xilas bûye. Çend heval mesela ez ê bijim belkî 1000 heval jî hene îro cezayê we xilas bûye. Dayik hene, dayikên nexweş hene. Cem me bû, çend cara emeliyat bû. Ew dayik ve tam salek bûne cezayê wê dirêj dikin. Gelek hevalê me yê jin jî cem me li wê de hebû. Cezayê we dirêj dikir. Ji ber wê em dixwazin va hevala demek nêz de va hevala ber. Îro baweriya tu kesî nayê yanî ev pêvajoya heye îşte hatî destpêkirin yê yanî dibîjin dewleta Tirk mesela dibîjin yê îro dîsa me bixapînin. Ev rastî ge ji ber ku milet bê bawerkirin, milet bawer bike gelek hêne gavê biavêtin. Ya ewilê jî gavên avêtinê hevalên nexweş û ev hevalên cezayê we xilas bî demek lezgîn de gelek ev însan hevale bên berdan. Rast e ez îro ji derve me lê ew hevalên îro niha li zîndanê de jiyan dikin ew hevalên.